şêra bû, îro bûye berteleb. Malê xwe da razane, kes hay ji wan tune bû. Malê xwe da razane, kes hay ji wan tune bû. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Heyfa qîz û xortê me, li bin tecrîdê manin. Heyfa qîz û xortê me, li bin îşkencê manin. Ma çima hûn nabînin, hûn kur û ker dimînin. Ma çima hûn nabînin, hûn kur û ker dimînin. Heyfa qîz û xortê me, hûn li erdê dihêlin. Heyfa qîz û xortê me, hûn li erdê dihêlin. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Heyfa qîz û xortê me, li bin zindanê manin. Heyfa qîz û xortê me, li bin tecrîdê manin. Canê dike nivîsîne, ne defter ne pênûse. Canê dike nivîsîne, ne defter ne pênûse. Derd û kulê zindana ji kê re bigihîne. Derd û kulê zindana ji kê re bigihîne. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Heyfa qîz û xortê me, li bin tecrîdê manin. Heyfa qîz û xortê me, li bin îşkencê manin. Dema we xweş be guhdarvanên hêja û bi xêr hatin Radyoya Dengê Gel bernama Aheng. Ez li ser navê hevalê xwe Mazlûm Rewşen hem li ser gîtarê hem jî li ser tomarê ez jî Memo Gül hemû guhdarvanê me silav dikin. Îro destpêkê de di vekirinê de we dengê wê bihîst, hunermenda me hêja bi sedan berhemê xwe salên tije tijî derbas kiriye heta niha jî hatiye. Hozan Canê, tu bi xêr hatî Canê can. Zor spas dikim Radyoya Dengê Gel, bernama Aheng pîroz be li ser xêrê be û silav û rêzê xwe di şexsê radyoya we de dişînim tevahiya gelê me re û ji berxwedanê zindana re. Gelek spas. Em ê werin ser zindana çünkü tu jî çar salê te li zindanê de derbas bû. Guhdarvanê me bi taybet jî hevalê me yê zindanê ne. Ya piraniyê wan. Em ê li ser wan biaxivin, em ê silavên xwe ji wan re bişînin. Tek tek tu ji kî re silavê xwe dişînî tu serbest î. Gelek spas. Cane can spas xweş. Em dixwazin guhdarvanê me radyo taybet in. Tu zanî êdî radyo her kes guhdar nake ema kesên guhdar dikin jî rastî jî taybet in. Ozan Canê ji ku hatiye, kî ye? Tu hinekî xwe bidî naskirin em ê kêfxweş bin. Gelek spas. Ez di heftê û siya de li bajarê Erzurum Qereyazî navçeya wî hatime dinyayê. Em ji 11 xwişk û bira bûne du du mirinin. Yek jî niha mir dîsa anha dîsa em heşt heb li heyatê hene. Rehma Xwedê lê be. Gelek spas. Ji malbat ez ji du malbatê girîng em hatine. Yek ji eşîra Zirikî, yek ji eşîra Xweytî. Her du eşîr jî di serhetê de gelek malbatê giran in. Silavê xwe ji bira ji wan re jî dişînim. Ji malbatekî were keçkekî serhedî û heta vê derê hatime. Gelek spas tu bi xêr hatî. Gelek spas. Yani canê em niha jiyana te dinêrin, ew kê te dinêrin rastî jî di temenekî wisa ciwan de ew qas stran Yani hênd salên notî de ne te dest pê kiriye. Belê. Yani hatina te, ketina te karê muzîkê çawa dest pê kir? Zanî tu ji zanî em xelkê Serhedê hinekî di hêla jina da em hinkî teng in. Yani şoreş pir dereng kete Serhedê. Evan deh panzdeh salî dawî rinciyê xwe di Serhedê de girtiye. Ji ber wî jî Serhed zêde wekî herêmê dinêna zêde mafê jinê wer azadî û wer tiştê polîtîk tê de tune bû. Li wê derê de herî zêdetî axatî, begtî, feodalîzm. Yani her tişt li ser mêr hatiye avakirin. Erê hatibû avakirinê. Îcar tabii ki ew zincîr hate qetandin. Belkî yekemîn di wê derê de jî belkî berê min yek nayê bîra min belkî yanî diya min qet qal nedikir kesî zilam bernedabû. Çimkî di eşîrê me de di herêma me Selhedê de berdan tune kuştin heye. Ji ber wî jî bi emrekî pir piçûk zewicîm û piştî wî hêwî hat piştî wî qetiya. Îca ji ber wî di nava civatekî we re feodalîzm de axatî û bextî û şêxtî hemî tişt tesîra dîn pir zêde li ser heye û tu rabî bibî hunermend û û tu derkevî hetanî Avrupa heta dinya û jinekî stran bêje. Erê rast e. Di 88 de min dest pê kiriye. Min sê salê xwe li cem dibîstana Arîf Sağ da min perwerde dît ya şano ne ya saz ya şano. Piştî wî jî di fîrmekî Ataman da û bi rêberiya Arîf Sağ da min di nodî da CDya Weçaqê CD ew kê piçûk ew CD na kaset. Kaset ew. Erê kaseta û navê Rêvaye Canê. Rêvaye Rêvaye. Erê. Rêvaye. Belê. Ew jî rehmetiyê Min navê na ji bîr kir Xwedê eva sûcekî gelek mezin e merû navekî mamostê xwe ji bîr kê. Kazim Bora û Farqîn ew li Swêdê çû rehma Xwedê. Şiyar Farqîn. Şiyar Farqîn. Erê evana her du mamostê min bûn. Yekî mektebê bû yek jî ji bo zimanê Kurdî. Me wê çaxê kasêt amade kir. Serxêrê be. Em ê sohbetê xwe berdewam bikin. Em îro dixwazin pir stranên te jî te guhdar bikin. Na strana rêzê de Lo Brano. Ne? Belê. Ev stran gotin û müzik aydê kî ye canê? Müzik aydê min e, gotin aydê Hekim Sevkan e. Ez jê re spas dikim, silavê xwe jê re dişînim. Ben. Çavê vîndara Ax li birînên pemaşekê Lo birana gazinekê Werin dilê min devekê Bi çavê evîndara Li birînên pemaşekê Lo birano birîndarim birîndare derbayarım Ez nerazam neşiyarım Lo birano birîndarim birîndare derbayarım Ez nerazam neşiyarım. Roj bi rojê ez dinalim Can û cergêm tevde kulim Li ber ba û bawzê da Ez taviya germuşilim Roj bi rojê ez dinalim Can û cergêm tevde kulim Li ber ba û bawzê da Ez taviya germuşilim Lo birano birîndarim birîndare derbayarım Ez nerazam neşiyarım Lo birano birîndarim birîndare derbayarım Ez nerazam neşiyarım. Mirin qet min natirsîne Çav li riya te dimîne Berê dilê min bişkîne Cara dawî min bibîne Mirin qet min natirsîne Çav li riya te dimîne. Saet xweş cane can. Tu çiqas xweş dixwînî ya wisa? Zor spas dikim Xwedê hinekî rehetsiz im kêmasiyê me hebin tu jî Gelek gel derbasî jî be. bira me biborînin bi rastî va heftekî ez ji nexweşxanê derketime. Gelek Ji ber derbasî wî be canê. hinekî belkî kêmasî çê Min bibe. ji te re berî bernameyê jî got min got hefteyek berê derketibî jî canê canê ye. Zor spas. Di her şertî de canê wek kevir dixwîne Ez stranê xwe. qurban. Ew dilê te û xweş û Gelek ew spas sağ çavê be. te xweş dibîne zor spas. Cana can em ê werin salên dawiyê. Albûma te yekemîn dema te albûm çêkir ew çax rewşa gel, rewşa civatê çawa bû, çawa hat pêşwazîkirin? Bi rastî ew Kaseta te yekemîn. ya yekemîn rêvaye canê. Rêvayê bi rastî jî wexta ku me çêkir di nodî de Zêde tu jî belkî wî çaxê belkî tu zarok bî nizanim mezin bî jî nizanim. Lê wê çaxê dikarî bipirsî jî gelek kes newêrî bû bigota em Kurd in. Bi rastî min jî yanî min jî zêde kurdewariyê nizanîbû. Ez rabim bêjim min kurdewarî dizanîbû min kurdî xwend û min bi kurdî xwe ew kiriye na eva ku derew e. Min kurdî nizanîbû kurd çi ne tirk çi ne yanî siyaset me nizanîbû zarok bûm ji xwe. 15 salî hebûm tune. Belê belê. Erê zarok bûm. Ji ber wî min zêde nizanîbû yanê siyasetê. Piştî li wê derkê dayika min ji min re telefon vekir got ku eger ku min got ez dixwazim bibim hunermend û ez niha perwerda deng dibînim got eger tu bi tirkî bêjî wê kesin te bikujin. Ez qirar didim got tu zanî jin qirar bidin di Kurdistanê de temam e erê. Got min te ji mirinê xilas kir. Got lê gereke yek wesiyetekî min heye tu Kurdî bêjî em ê te efû bikin. Ema tu Kurdî nebêjî û ji çavê me tu çûyî tu ketiyê em ê te bikujin. Min jî li wir soz da diya xwe û piştî min ji mamosteyê xwe ji Arîf Sağ re got min got heke tu CDya min çêkî ez dixwazim Kurdî bêjim. Got Kurdî nabe tu nayê girtinê zor e zehmet e Kurdî wê ji me gelek zehmetî derkeve ASM zaten li ser CDya min ASM dinivîsîne. Min got wesiyeta ca min e wî çaxê ez naxwînim. Wî çaxê zêde erê ditirsiyan. Îja CDyê me çawa dihatin firotanê? Wer di refa da û belavkirin û nebû dêvê çaketê xwe da bi dizî de firotin. Wê çaxê ez bûm şêrîban bû çend kesê din bû. Rahmetiyê Beytocan bû. Erê Beytocan bû, Şiyar Farqîn bû. Yani pir hindik merû dikare bijmêre çend kes hebûn koma Amed Albûma me yekemîn e. Yekemîn bû koma Amed nû derketibû. Yek du du dîsa ji me kemê hebûn derketibûn yanî pir hindik bûn qasî ku tiliyê desta tu bijmêrî. Na rast. Yekî herî hunermendê mezin me dizanîbû îşte Şivan bû û Şakiro bû mesela yê min herî taybetî taybetî ki Şakiroyê mezin li ser min çêbû û Eyşe Şan bû. Eyşe Şan jî hat ew jî em bi hev re Dengbêj Şakiro wan ew çax zêde nedihatin naskirin ancak win ji Serhedê ne. Ez Serhedê bûm dihate malê me ji ber Tabii we nas dikir ama Kurdistanê de herêmên din nas nedikirin. Na, na kesî wî çaxê nas nedikir. Salên notî hatin naskirin ama di wê demê de tenê aliyê we we nas dikir. Ji nodî şûnda hate naskirin. Ji ber wî jî gelek zor û zehmetî hebûn yani yekî bigota ez Kurd im zaten Rast. Jiyana wî ya hepis bû ya kuştin bû. Tu zanî di wê dewrê de ji Tansu Çîler li ser ew ê bû li ser bibû başqan û di nodî de heta nod û sisiya de tu çiqa qetlîama Kurda çêbû qurban. Rast. Ê di wê demê de normal e rastî jî muzîka Kurdî çêkirin gelek zehmet bû. Belê. Yani cesaret eh Cesaret dixwest. Diya min got tu aha jî bimirî, aha jî bimirî. Ne. Ema got bi destê me nemre. Rast got. Niha em stranekî din jî ji te guhdar bikin. Cizîrê, strana Cizîrê. Belê. Ew gotin û muzîk. Muzîk dîsa ya min e. Belê. Gotin jî min û Ronî Dogan bi hev re çêkiriye. Yani Ronî me Efrîn ya. Erê alîkariya min kiriye û li vira silavê xwe jê re dişînim bi rastî jî gelek di helbestê min de alîkariya min kiriye yani gotinê min serrast kiriye. Û ji berê de cîran bûn ne bi hev re am? Em zida erê em de 92 ez hatime Almanya 93 ne bajarê Krefeld erê cînarê hev bûn. Ew wê çaxê nû zewicî bû ew Leyla xanima wê em cînarê hev bûn îja min kilamekî wexta çêdikir ez direvîm cem wî. Kurdiya wî jî ya min baştir bû wê çaxê erê. Wî ji min re serrast dikir digot canê av ya aha bike viya bike daha baş dibe. Gelek emek di nava helbestê min de yê ronî hene. Gelek baş e saeta wî xweş. Gelek spas. Cizîrî cizîra min ê her tim xeyala min ê Cizîrî cizîra min ê her tim xeyala min ê Ax û jiyana min ê way Cizîrî cizîra min ê her tim xeyala min ê Cizîrî cizîra min ê her tim xeyala min ê Ax û hesreta min ê way. Em ê herên baxçê gula bi te avdin hemû dila. Em ê herên baxçê gula bi te avdin hemû gula. Bi te xweşkin derd û kula way. Cizîrê cizîra min ê her tim xeyala min ê. Cizîrê cizîra min ê her tim xeyala min ê. Ax û hesreta min ê way. Mêrgê bav û gulîstan, tu yê rewşa Kurdistan. Mêrgê bav û gulîstan, tu yê rewşa Kurdistan. Bi te xweşkin hemû cîwan way. Cizîrê cizîra min ê, her tim xeyala min ê. Cizîrê cizîra min ê, her tim xeyala min ê. Xweşiya jiyana min ê, ax û hesreta min ê way. Cizîrê cizîra min ê, her tim xeyala min ê. Cizîrê cizîra min ê, her tim xeyala min ê. Ax û hesreta min ê way. Gelek spas canê can saeta te xweş. Ez spas dikim dest û dilê we jî sax be û muzîka te jî ya kekê Mazlum. Mazlum jî û ya Murat jî nebe zaten dengê me vala dimîne. Ez spas dikim ji we re. Ew min niha got saet xweş gotina mamoste rehmetî Aram hat bîran. Ew jî me dema digot mamoste saet xweş digot saeta te jî şeş. Şeş. Rast e. E wellahî em mamoste Aram jî bi bîr tînin. Xwedê rehma. Zêde bîranînê te jî bi mamoste Aram re heye. Hema her bernameyê me de em behsa mamoste Aram dikin. Ehmed Şêxo, hunermendên din Şehîd Serhat. Bîranînê min û Şehîd Serhat û yê Aram pir hene lê Mehmed Şêxo min nedîtiye. Em me jî nas nekir ama stranê wî êdî stranê wî em bîr tînin. Stranê wî gelek xweş e. Canê can niha taybetmendiyê te li gor min ew e ku tu hem muzîka resen nas dikî, muzîka em bêjin kurdî ya resen ê dengbêjî. Çi tu wî ew kê de mezin bûyî. Belê belê li Serhedê Serhed diyarê dengbêja ye, stranbêja ye. Û tu wekî din jî stranên modern jî çêdikî. Rast. Yani ew her du aliyê te ne û ez dixwazim ji te re bêjim yani destpêka te yê muzîkê te tesîr te ji dengbêja girtiye an te çawa tesîr girt? Bi rastî jî tesîra berê yekemîn daha ez heft salî bûm raydona Êrîvanê Meyrem Xan. Eh, ji Meyrem Xan, Radyo Êrîvanê. Ya tu da jî Şakiro wexta dihate qonaxê me malê me. Te dîtiye Şakiro qet? Belê, ez sê çar salî bûm li ser çokê Şakiro mezin bûm. Ne? Erê Şakiro min dîtiye helbet kî Şakiro ji bavê min re gotiye ez zarok bûme we diya min dibêje ez nizanim rehmetiya diya min her tim danî Rehma ziman. Xwedê lê be. Lê te jî be li bavê te jî be. Diya min digo Şakiro gotiye eva versiyona min a Wî dest xwe kirî guhê xwe Keçike, kirî guhê xwe bûye bin bina min erê. Gotiye eva jî versiyona min a jin e. Bavê min tabi pir hêrs ketiye mala axê tiştê wer nabe. Çawa na na gotiye tiştekî wer nabe çê nabe ji wextê Qebûl nakin e. Erê. Lê me meqabin bavê min nedît. Ji ber ku ez çar salî bûm bavê min mir. Belê. Yani bavê min lê têj bi bavê min vê van royê min nedî yani. Belkî bav heva min eqa kul û jan jî nedidîtin. Ew jî heye erê. Belkî tu nebû dayika me tenê bû normal e. E niha ew stranbêjiya ji te jî ji wir tê. Erê. Bavê min jî dengbêjekî baş bûye. Bes nayê bîra min min nebîstiye. Diya min digot li hespê xwe yê kumê digot sard bû digot hemî heqîba ew kawkê zînê hespê wî de em divênê zîn û ew davêjin ser min digot zîn û gema devê hespê hemî zîv bûye. Ew qamçiya destê wî jî hemî zîv bûye. Di her dawetê de ew li pêşiyê bûye wî kilama gotiye. Ya min tim dibêje dibê te ji bavê xwe deng biriye. Canê te yani em çawa bêjin îro Serhat gavek berê li vir bû Serhat Çarneva go Canê bira stranekê ew kê bêje Eyşeşan. Serçava. Digot stranê Eyşeşan herî xweş Canê dibêje. Gelek spas dikim ew dilê devê wî çavê yê xweş dibîne. Sax bî. Îja em çawa bêjin te qet Eyşeşan nas kir? Belê em bi hev re eynî fîrmê de bûn ez û Şêrîvan. Ne? Ez û Şêrîvan piçûk bûn. Em çûn rûniştibû. Wekî şagirta wê. Erê cilê Kurdî li ser bû, kopî li serî bû. Min gote diya min jî van tişta ha li xwe dike ev ya çima weke diya min li xwe kiriye. Erê tabii ki me digot Lê ew çax we niz we wisa nedidît ne stranbêjekê mezin. Na me zanî û mezin e. Em newêrîbûn ber bibî çiyana. Aha. Na derî vekir patronê me Xwedê rehma xwe lêkê navê xwe Gafûr bû. Gafûr derî vekir got were ez we bi mamosta herî mezin bidime naskirin Eyşe Şan zatê me gudar dikir me zanîbû. Em her du jî ketin hundir dest û ningê min û Şêrîvan tirtilî. Got a hunermend ev in te ji min re. Eyşe Şan got. Erê Xwedê rehma xwe lêke got vana zarok in vana çi ne? Gafûr jî got ku dengê wan gelek xweş e got me CD'yê wan niha çêkiriye li ber xilaskirinê got em dixwazin bi te re hevdîtin çêbikin hevdu nas bikin tu jî weke mamosta wan î. Berê wer sert axivî piştre Nerm bû hinek. nerm bû em hemêz kirin. Gafûr dengê me vekir stûdyo de pêda gudar kirin. Kêfa wî gelek hat. Kilama min a Ayde Bavo gudar kir. Em dî çavê tişî hêsir bû. Hayde E tabi dîtiye ku stranbêjên pêşerojî Wî jî bavê xwe wenda kiribû û jana wî gelek giran bû. Ji wexta me kilama li ser bav got gelek tesîr lê bû. Piştî ji me hez kir. Ama Xwedê rehma xwe lê ke. Erê Amin, amin. Ew çax em Eyşeşan bi bîr bînin em stranekê te pir xweş dibêjî Zerê Heyran. İnşallah dengê min derkeve îro. Zerê Heyran em ê li ser do bêjin. Nana dengê te wek zîz e canê. Qet tiştê wisa nebêje. İnşallah. Erê heyran zozan nema lê geriyam Şûna kêf û henekê min û tenê yar Eger tu înkariya heqiyê bikî Kevir û dar û berê zozana şahidê evîna min û tenê yar Were yar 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 Zerê heyran ez bimrim xelkê bêl vê dinyayê tu sebebî lê Axe lê. Zerî heyran bejna te rihan e ji baxçê gulan û rihan û miskan û emela şirîntir e lê. Lê lê torinê bextê deşta liha min reştir e. Ez ê herim cem kotî şindolekê xerabî mêra. Bira zulm û hiqaretê li torina min nekin. Eger li ba dilê xelkê reş be. Li ba dilê mijder û cînara ji heval û hogira ji roniya çavê min çêtirê yar were yar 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 Zerî heyran ez bimrim xelkê vêl vê dinyayê tu sebebî lê axe lê. Saet xweş canê can. Vallahi Gelek em gelek spas bi riya vê kilamê jî hemî dengbêjê nemir bejna xwe li ber wan dite bi taybetî jî ê jin ê ne? jin jî ê mêr jî û rehma Xwedê ji wan re dixwazim. Ew Amîn. dibîstanê me bûn, em di dengê wan de perwerde bûn. Û jiyana wan jî pir nav zehmetiyê de derbas bûye ne? Rast. Pir û pir. Yanî Eyşe Şan rastî jî nav tunebûnê de Ew jî Şakiro jî Mehmed Şêxo jî yanê êkî ji wan dewlemend û hinekî jiyan xweş dît Aram Tîgran bû. Belê. Êkî berî wî hemî di nava feqîrî û êş û elemê de çûn. Meyrem Xan zanî çend welata degiş kir. Hem ji ber malbata hem ji ber tu zanî di nava Kurda de kilam bêjî wer hêsan nîne derkevî. Ê niha ji xwe re du kilama digirin û destê xortkî digirin û Mixabin wisa ye. Ya. Û teknîk pêş ketiyê bi yek kilamekî dinya wan nas dike. Ê me wer nibû. Ê me kasêtê me cêva de hat firotane yani. Di wê demê de ked hebû. wan şans nebû. Ked hebû canê can. Ked hebû. Ê niha Zêde ket di nav stran çêkirinê de zêde tune. Di rojekî de stran çêdikin, nîv rojê de stran çêdikin, êvarê jî tomar dikin. Roja din jî diweşînin. Diweşînin dinya wan nas. E, yani hinekî wisa bûye. Cane can ez naxwazim vî tiştê bînim bîra te, di jiyana te de noqtayekî pir muhîm heye. Tu dîl ketî li Tirkiyeyê dema tu çûyî Tirkiyeyê de belê. Çar salê te di hefse hefs û zindanên Tirka de derbas bûn. Pir bi zor û zehmet. Belê. Te ji jiyana xwe çar sal wisa hunda kir ji wir. Lê ev tu tim pozîtîf î. Yani tu tim pozîtîf difikirî, bi awayekî xweş difikirî, ji bona wî ji hên li ser nigayê. Tu karibî hinekî behsa wê demê bikî, çawa qewimî, çawa derbas bû? Bi rastî ji wextê ez ji bo hilbijartina ji bo Selhedîn Demirtaş wextê bû. Dixwast bibe serokê belediyê, şaredariyê. Ez wî çaxê du heb hevalê adayê ji min re telefon kirin. Berê min nexwest ez herim. Min dûra min gote ka em ji roy aha re ne, ka em ê çima neçin. Bilêta xwe girt ez çûm li Edenên Mêrsîn, Tersus xebitî. Qasê du hefta pir baş derbas bû. Piştî wî ez ji me re gotin telefon kirin gotin gere tu herî Murat Anli. Wê çaxê ew ê biba Fırat Anlı. Fırat Anlı. Na Murat Anlı. Erê. Ew ê biba Fırat Anlı avukat e. Murat Anlı. Ew ê biba wekîl gota here alî wî bike li Edirne. Heyran min got Edirne ez qet nas nakim yanî ez çawa herim Edirne. Min şandin wê derê ez çûm. Ez qas heftekî li wir xebitîm. Pir baş derbas bû. Êdikî pir bû. Kurd pir li wir hebûn ha. Em diçûn kîjan gundî bi hezara bi hezara Kurd hebûn. Li her derî hene Erê. Kurdê me. Min qet îna nedikir Kurd li wir derê hebin. Piştî em çûn gundekî dawetekî yekî Mûşê bû. Em gotin wê dawetê de derkeve belkî yanî ji bo ku mitîngê baş bibe sivê hilbijartine. Belê. Radin jî hilbijartine. Erê wele em ji wê derê derketim sehnê heta ku gotin tu derkeve bêje bes gotin bira me wekîl derneyn min di sehnê de gazî wekîla kir. Ew qise nekin ez kilam nabêjim. Her du hatin axifîn. Piştî wî em li otobêsê xwe sar bûn saet yekê şevê. Em ji Edirne bawerim du saet û nîv dûr bûn li gundekî. Piştî em hatin kê riya Keşan em ji riya Keşan derketin çiyakî bilind li wê bû. Em di sirt û sirtê çiyê re em ê werin işiq vêketin anî tên û otobês sekinî. Mêzgir li her derî esker weke ewk tu qum bavêjî yanî te got qey qatîlekî ne qatîl te got qey dewletekî yox kiriye. Belê. Du cara navê min xwend ez pê Ji bo te hatine. Û otobês jî rehet rehet sikinî derî jî vebûn. Got bira qet kes pê nebe got nêvanekî me heye em wî tenê digirin. Berê navê min ê hunerê got, kîmliga min de navê min ê hunerê tune. Ez şa bûm got temam kîmliga min ez ê rê wan bidim ew nav me re tune. Piştî navê hunerê şûnda got Saîde Înanç. Çer got Saîde Înanç ez ew bûm. Min li wê derî telefona xwe navê keşkê Zubêde bû li kêleka min rûniştibû ew jî yeka me êzdî bû ji Qibrisê hatibû ew jî aliyê Murat Alnî dikir. Min telefona xwe kir ber singê wî de berda. Cilê Kurdî li min e û di nava boyaxê de me lêvê min sor kiriye, neynikê min sor kiriye yanî ke tiştekî wer de aqilê min derbas nabe. Çimkî ez siyaset nakim. Ez sade kilama dibêjim. Belê. Wele ez ew ku ew komutanê wan hate jorê ber ewka min, ber koltixa min û bi destê min jî girt ez kaş kirim. Wî ez kaş kirim ez neçûm. Pirtê de erdê re yekê din jî hat milê min ê din jî girt erdê re min kaş kirim bir. Yani heqaret kirin wisa. Heqaretekî pir mezin min birin kirin qulûbekî piçûçik ji texta bû. Şeher pir dûr bû. Şeher nêzîkê saetekî ji me dûr bû. Şeher me li wir tune bûn. Şev tearî nêzîkî 200 esker zêde hebûn. Wana hemî li otobusê xwe sar bûn çûn. Kes nema. Ez tik tenê li wê mam. Ew nayê gotin çû. Belê. Yani ew jî di jiyana te de ew kekî demekî ji bo te xerab derbas bû. Lê em ez dixwazim tu silavekî dixwazî bişînî hevalên xwe yê hefsî kesên ku bi nav jî karî bêjî. Helbetkî helbetkî. Ez nav bêjim bi hezara hezara nav hene. Ez bi rastî jî hevalê min ê wê derkê wextê ez çûm gihîştime wan min got qey ez xilas bûm. Yanî tu wextekî tu got qey tu azad dibî zanî. Demê min di wê derê de helbet şeş meh gelek zor derbas bû. Gelek gelek zor. Tu hînê hepsê nebûyî, tu hînê hevala nebûyî, tu hînê ortamê nebûyî. Zaten ez hetanî hatim qowişê meh û nîvê min derbas bû. Heta ez hatim nav hevala. Di wî meh û nîvê de min gelek îşkencê giran derbas bû. Mesela wextekî li ew ê li Edirne. Pir bi hovanetî, îşkencê pir bi hovanetî bi me hate kirinê. Yanê ne gotin va jin e, ne gotin va ew e. Yanê te girtin tu heft rû di ewê dayî. Bin çav de. Di bin çav dayî. İşkence de. Yek cilekî laylonê tenik li ser te tu wexta ku cezayê min berrîn gota her hepsê ez hatim hepsê dibêjin soyunma çıplak. Te tazî dikin û piştî wî diha tiştê xirabê din jî dikin. Jin in li hemberî te jin in göreva mêra dikin. Rast. Yani tiştê pir xirab dikin. Ji ber wî salekî jî ez nexweş bûm ew nediskinî. Yani Di aliyê psikolojik insan nerehet dibe. Ne psikolojik, fizikî jî. Xweska Fizikî jî, psikolojik jî. tenê ba. Rast. Ji ji wan xelas bûm wextê ku ez hatime Îstenbulê Bakırköyê nav hevala min got qey ez azad bûm. Azad bûyî ne? Ez azad bûm. Dünyayekî din e. Li Edirne gelek tiştê xirab çêdibin. Heft roa carekî nîv saet av tê. Ewa me jî tune bû, hepsa me li wê derê tune bû. Ê girtiyê siyasiyê Kurd tune bûn. Me kir nava ê FETÖ'ciye da mehekî ma. Zarokekî du mehî, meh û nîv du mehî bû. Yani îşkenca li wî bû hey sitar. Hey sitar. Yani de hesêb ki daha îşkence çel me bûn. Belê. Çel me dibin. Mesela di hepsê de hevala ranan tê kurm di nav derdikevin, miş di nav derdikevin. Di hundirê hepsê de ew heye. Di hundirê hepsê de lavaboyî derbas kirine. Lavaboyî diteqînin heta pencerê me qatê du da sisiya jî ewa tuwaletê diçe. Yani vahşet e ne? Heval heft ro heşt ro ancak xwe pisiyê wan temîz dikin xilas nabe. Yani zor e. Ez çi bêjim çi ne? Kîjan hefsadê mayî Bakırköyê mayî? Ez me ku çend roj li Edirne mam. Hepsa Edirne da. Ez nêzîkê heft roj jî di bin çav da mam. Ez piştî wî sê sal û heşt meh jî ez di hepsa Bakırköy Sê nêzîkî çar sal tu li Bakırköyê mayî ne? Bakırköyê mam. Ew salekî jî ez rehîn li Tirkiyê mam. Belê. Heta tu derketî ne? Erê. Yani îşkence wê derê bi rastî gelek zor e. Mesela va kilama ku ez dibêjim zindan warê şêran e. Şer çêbû û dara hevala û dewletê de. Her şev 200-300 esker bi şev tênê derû pencera dişkînin. Hemî tiştê me gişkandin, kaxizê me qelşandin, ha û hevalê min dibîzin yani ev tişta hatiye serê me. Tiştekî nema min darekî ji hêlîna çûçkekî girt li ser duwar zindan warê şêran e min nivîsî. Saeta te ji xweş. Em ew çax silavê xwe dişînin Hefsa Bakirköy. Hefsa Bakirköy tenê na ji hemî hepsê ku bi taybet em ji wan re bişînin. Bişînim. Min gelek biriya we kiriye. Hûn bawer bikin ev du sal e ez azad bûme lê ê min ne azadiye. Bi rastî jî ne azadiye. Her wext, her saet di bîra min de ne. Lê ji aliyê abûkata de ji min re bîldirî hat divê jê gereke min pir mektûb dişand û min hinekî alîkarî jî dişand. Lê ji min re agahî hat kesinîkle got tu dibê tu mektûbê xwe ji hepsa bibirî cezayê hucra didine wan. Ne. Erê abûkata ji serî li min da. Û avokatê min ji me re gotin divê tu daha mektûb neşînî hepsê, tiştekî bi navê xwe neşînî hepsê. Hemî tiştê te şandine ku ceza girtine ew yekê me Alman hebû ew ji di hepsê de min jê re mektûb kişandibû. Ew cezayê hucrê dabûnê. Patrik na Patrik va heftekiyê derket hat şikir. Gelek baş. Erê ew jî ji rûyê me da rûyê mektûbê me da du sal zêde raza. Îja ji ber wî min ha mektûbê xwe ji hepsê birînin hevalino belkî hûn dengê min dibîzin min mektûbê xwe ji hepsê nebiriye wer gerek kir ez naxwazim ji rûyê min da ji rûyê mektûbê min da zirar werin we ji ber wî jî min mektûbê xwe ji we qet kirine. Ez we hemiya tek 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 maç dikim we hemêz dikim azadî ji we re dixwazim jin jiyan azadiyê em rokî mitleqe Ama mitleqe em ê azad bibin. Em ê gib hev re. Êkî li derva jî azad nînin hûn bawer bikin ruhê wan di hepsê de ne. Yanê ka li derva jî azadî tune ye. Li her derê Kurdistanê xûn dirije û şer e û şerekî giran heye û zindan in û girtin in û tecrîd in. Yê derve bi rastî jî ew jî rehet nînin. Silavê yê derve jî ki ji we re hene. Ez we hemiya silav dikim, çavê we maç dikim ji we re serkeftinê Jin jiyan azadî. Gelek spas cane can. Na ev strana dorê de em diyarê girtiyên azadiyê bikin ne? Erê. Rê bidin çiyan û rê bidin. Rê bidin çiyan û em bêjin. Navê yara min nerêz Rê bidin çiyano rê bidin Navê dosta min nerê Jê nabînim tu çarey Sêv sor bûne li ser darê Kes tu nemîne xarê Rê bidin heval no rê bidin Rê bidin heval no rê bidin Herim bigêjim yarê Sêv sor bûne li ser darê Kes tu nemîne xarê Sêv sor bûne li ser darê Kes tu nemîne xarê. Ax ji destê me yarê Jê nabînim tu çare Ax ji destê me yarê Sibê nîvro êvarê Jê nabînim tu çare Rê bidin heval na rê bidin Rê bidin çiyano rê bidin Rê bidin heval na rê bidin Herim bigêjim yarê Sêv sor bûne li ser darê Rê bidin heval no rê bidin Rê bidin heval no rê bidin Rê bidin çiyano rê bidin. Canê can te çi wisa bi hest xwendiya maşallah. Gelek Saeta te spas. xweş. Ez diyariyê hevala dikim. Tenê Mazlûm ji te re dibêje best. Gelek gelek spas. Hinekî ruhê min ewkê min tijî bû zanî. Mero qala hepsê bike, qala hevalê xwe bike û qala îşkencê bike, qala girtinê bike. Yanî însanekî nikare bi hêz biaxife jî. Yanî ana ez dibêjim gelek keçikê me, xortê me ciyê bîleseve bê hiqûq, edalet tune, hiqûq tune. Di destê dijmin da dîle. Gelek zehmet. Mesela yekê weke Selahattin Demirtaş, yekê weke Serok na got hundir dana. Yani gelê Kurd rehet nîne. Ez divînim. Belkî hevalê me hepsê wê nabînin, nabîzin. Ema bi rastî jî ev nav gel da me. 95% gelê me rehet nîne dilê wan. Qet rehet nîne. Ema em çi bikin jiyan aha ye, xwezayî aha ye. Em mecbûr e bijîn, xelk mecbûr e bijîn. Em gerek Şînê me, şayê me, giriyê me gib hev rana. Erê em ê rokê azad bikin. Serok Apo de hemû girtiyên azadiyê heta ku azad bibin em ê hewl bidin, em ê berxwe bidin, em ê berxwe bidin, em ê di çalakiya de bin. Barê hunermenda li vê hêlê de daha giran e. Hunermend ne siyasetmendar in. Lê di nava şerekî taybetî de çar perçê Kurdistanê rû nav şerekî taybetî de ye, ji ber wî barê ser milê hunermenda pir giran e. Di hêla gotina de, di hêla muzîka de ez navêjim bira her kes slogana çêke na, slogan na. Divê te mesela ev rê bidin çiyano ne slogan e. Ama di nava gotinê wî de gelek tişt dixwaze, gelek azadî dixwaze. Rê bidin, rêge hatine girtinê. Divê rê bidin yanê ka. Êdî canê stranên gelerî jî êdî ji bo Kurda ew kin çawa bêjin wek sirûda ne dizanê. Rastî jî wisa bûye yanî bi stranekî gelerî jî însan coş dibin, radibin ser piya. Na stranê me gelerî, stranê me dengbêjî bingeha dergûşa hinera çand û zimanê Kurdî ye. Kes nikare mimkîn nîne vî ew bike. Her kes mecbûr nîne slogana çêke. Zaten ne gerekê slogana ye jî. Dengbêjîkî çêke Heqa dengbêjê me li ser kuştin û mirinê heqa dengbêjî dikirin ma ew slogan bû na. Na. Na dikarin bi riya orkestra senfonîka dikarin bi riya gelek tişta millet rakin. Yani miletê me hin gerek moral jî bidin milet. Milet nikare tim û tim di nava bêmoraliyê de jiyan bike. Di alîkî de divê hunermend moral bidin gelê xwe jî. Lê ama hemî huner hunera kurdî jî nabe merû girê bide daweta jî. Ina rast e. Bê dawet jî nabe hunera kurdî dawet jî nine. Ji her kulturê dünyayê de dawet hene. Hunermendên dawetê cuda ne, hunermend cuda ye. Yani ew stranbêjên daweta em wisa bêjin. Rola wan cuda ye, rola wan kêf e, daweta çêkirine. Lê hunermend, hunermend qedera gelekî dikarin biguherin bi gotinekî an jî bi stranên xwe. Erê, sê çeşît hunermend hene. Hunermend yê daweta û reqas û lîstikan in. Yanî ew goranbêj in, merû nikare ji wan re bêje hunermend. Goranbêj in. Em wan peçûk nabînin. Kes biraşe em jî daweta de dibêjin car carna. Kes şaş fêm neke. Hunermend heye dinivîsîne weke pirtûk. Hunermend heye weke berhema çêdike arşîf e. Yanî hunermendê popîler ew hunermendê daweta û hunermendê ew in popîler in. Ew her rû popîler in. Lê hunermendê ku qolayî bêje ez arşîv im pir hindik hene qurban. Tu nikarî 200 300 helbestê xweş bingehiya çand û kultur û zimanê Kurdî tu têkê arşîva Kurdistanê. Zor e. Ew hunermend nemir in. Eyşe Şand, Şakiro, Mehmet Şêxo, Aram Tîgran, Mehmet Arifê Cizrawî, Hesen Cizrawî gelek gelek hunermend henin kê ke ez navê wan nizanim bêjim na nayê bîra min. Evana hunermendê arşîf in, nemir in. Hunermend heye yê dawet daye mir huner jî dimire çû. Di daweta de dimîne. Îja ji ber wî em hunermendê Kurdistanê dibêje ê çar perça jî merû hewl bide bibe arşîva pêşeroja zarokê Kurda Kurdistanê. Ev huner e. Hunera ku bûme popûler 5 milyon teqlama çêbiye wî an jî qe nebiye. Ama sed sal şûnda yek dengê canê veke bê em çerê Eyşe Şan vedikin Bêje a ev e. Ina ji xwe wê wisa be. Saeta te xweş canê can. Canê can niha ew konserê te de me jî bi te re gelek caran lêxist. Ew stranekî te heye li şara jînê. Li şarê jînê. Li şara jînê, şarê jînê. Ew stran karî behsa wê stranê ew. Kî çêkiriye kînga hatiye Li şarê jînê di 91 de dîsa Ronî Can. Ew jî Ronî Can e. Wê Ronî Can. Ronî Dogan gotinê wî û muzîk jî dîsa min çêkiriye ew jî ya Ronî Dogan e. Ronî gelek wê çaxê me bi hev re kar û şixulê hunerê kiriye. Yanî wê çaxê nêzîkî hema li ku hebe 50 60 helbest min wî bi hev re afirandiye. Saeta wî xweş. Ronî gelek emegekî mezin Ronî daye hunera min. Carna min muzîk çêkiriye wî gotin gotiye, carna min gotina nivîsiye wî qethekî zêde ser kiriye. Carna min qethê min şaş bûye wî gotinê min rast kiriye, carna ê wî şaş bûye min yê wî rast kiriye. Yanî bi hev re me gelek gotinê muzîk erê kolektîf çêkiriye. Ji ber wî jî niha gelek kes gotinê muzîkê ronî dixwînin. Yanî dijî min bi hezara hunermend dixwînin. Ew çax em bêjin li şarê jînê. Li şarê jînê. Saeta te xweş canê can. Gelek gelek spas. Vallahi bernameyekî gelek xweş bû, sohbetekî gelek xweş bû. Saeta te xweş. Canê can gotinê dawî em ew bikin bername me em tên dawiya bernameyê xwe. Plan û projeyên te ji bo pêşerojê çi ne? Plan û projeyê me bi rastî gelek gelekî her weke weke hunermenda êm jî gelek gelek hene lê tu zanî em hinekî em kesimekî hunermend zêde wer hêla aborî da em hinekî azad nînin ji ber wî jî hemî plan û projeyê me kêm dimînin dereng dimînin bi ser nakevin. Niha destê min de pirtûk heye, pirtûka min bi zimanê almanî wê çendekî din înşallah mehekî du meha da niha çeviriya wî çêdibe wê xilas be. Û destê min de nêzîkê pênc şeş heft jî daha ewk hene, helbest henin ez dixwazim klîbê wan çêkim. Û yek jî dîsa Navê helbestê Gula Çiya ye, dixwazim me bi Ozan Serhat re xwendiye, duet kiriye. Kilamekî gelek gelek xweş e, gotin û muzîkî dîsa aîdî min e ew jî, me di hepsê de çêkiribû. Dixwazim klîba wî çêkim. Înşallah Serhat jî li vê derê dibêjim Serhat bi min re klîbê çêke qurban. Çend zimanê îngilîzî û kurdî û tirkî dîsa min kilamkî çêkiriye. Dixwazim klîba wî çêkim. Zimanê almanî min dîsa yek çêkiriye dixwazim klîba wî çêkim. Çar hebê din dîsa min çêkiriye dixwazim klîbê wan çêbikim. İnşallah ez ê bi ser bikevim lê herî ya tişta mezin niha psîkolojiya min ji hêla mehkema min de baş nîne. Ew keçikekê ez ketibûm hepsê ji dêl me va kilamê min xwendibûn. Ez niha bi wê mehkemê re ketime tayê, taya mirinê. Înşallah va meha heft 22 dêwî ez bi ser bikevim. Min cezayê qezenç kir bese di hêla aborî de divê tazmînatekî mezin me lê vekiriye. Înşallah Em ê bi ser bikevin. Eger ez wî ji bi ser bikevim ez ê bol bol daha çand û hunerî bikim. Ez ê klîbê xwe jî giçê bikim înşallah. Em hêvîdar in her tişt li gorî dilê te be canê İnşallah, can. inşallah. Mehkeme jî li gorî dilê te be. İnşallah. Em jî li ser navê Mazlûm û navê xwe em jiyana te hunerî de, jiyana te de serkeftin û jiyanekî bi tenduristî, jiyanekî pir xweş ji te re dixwazin. Ez jî gelek gelek spas dikim. Ez vê jiyana xwe çand û hunerê jî mamostê weke te Memo Gül, weke Mazlûm, weke Dilyar Şêxo, gelek mamostê hêca bi min re Feyaz gelek mamostê hêca bi min re dixebitin. Bi rastî jî ez bi Wan hunerê destê we ez hunera xwe çend sal e xweş pêş dixînim. İnşallah ji vir şûnda jî dîsa ez bi we re em bi hev re bixebitin û em gelek tiştê xweş ava bikin. Gelek spas canê can. Saeta te xweş. Gelek spas dikim. Divê ji hemî ba radyo bibe dengê hemî hunermenda. Tu dengê hunermendê ku nikare dengê xwe bigîne welat. Di vê radyoyê de dengê xwe bigîne welat pir xweş e û xwe tê de bivînin, dengê xwe bigînin gelê xwe. Tu zanî sosyal medya di dinyayê de pir zêde bûye. Divê hêla ê kurdî de jî gelek zêde bibin. Em giştik bi hev re bi ser bikevin, welatê me yê bi ser keve. Eger em gi bi hev re Hunera wî, siyaseta wî divê her kes karê xwe bike. Siyaset karê xwe bike, hunermend karê xwe bike, şoreşger karê xwe bike. Tu bawer bike êkî aborî li hêla aboriyê de karê xwe bikin. Em ê zû bi zû çar perçê Kurdistan wê azad bibe. Ez li vira silavê xwe dişînim. Rojava re jî ez gelek Rojava jî mame silav û rêzê min ji we re çavê we maç dikim. Min gelek bîriya we kiriye înşallah ortem piçekî piçekî baş be canê dîsa tê cem we. Gelek spas silav û rêz. Sax bî canê can gelek spas. Em ê niha dawiyê de em ê bi çend stranên gelerî em ê bernama xwe xelas bikin. Guhdarvanên hêja em hatin dawiya bernameyekî din. Heta bernameyekî din û bi mêvanekî nû bi xatirê we. Bîbzeriyê dîndara min zerê. Dilê min tu evîna min î. Çavê bilek bejna zirav tu pir şirînî. Bî derdî wez bûme memê tu bûyê zînê. Çavê bilek bejna zirav tu pir şirînî. Bî derdî wez bûme memê tu bûyê zînê. Bî zeriyê dîndara min zeriya min î. Çavê bilek bejna zirav tu pir şirînî. Bî zeriyê dîndara min zeriya min î. Heyfa te ye keça Kurda tu xwe vegirî. Dayika yara min çend sala xwedî kirî. Heyfa te ye layê Kurda tu xwe megirî. Dayika yara min çend sala xwedî kirî. Çavê belek bejna zirav dil kiriye birîn. Bî derdî wez bûme memê tu bûye zînê. Çavê belek bejna zirav tu xwe megirî. Dayika yara min çend sala xwedî kirî. Weylê weylê xatunê weylê weylê xatunê dikim xatun revînim bavê min kela xenûsê bavê min kela xenûsê way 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 weylê weylê xatunê weylê weylê xatunê dikim xatun revînim bavê min kela xenûsê bavê min kela xenûsê way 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 way. Xatunî were were delalê were were serserîşan razere serserîşan razere way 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 dikim xatun bixwazim dikim delal bixwazim qelen sedzê rêzere qelen sedzê rêzere way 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 weylê weylê xatunê weylê weylê xatunê dikim xatun bixwazim bavê min kela Mêrdînê.